من شهرام امیری تبعه کشور جمهوری اسلامی ایران در Şehram Emîrî, zanayê atomiyê Îranê, çîrokek aloz, aloztir ji doseya atomiya Îranê. Çîroka jiyan û darvekirina Şehram Emîrî, çîroka helatin, wegeriyan û paşanê jî, kuştina Husên Kamil, berpirsê çekên komkuj, yani Iraq û zawayê Saddam Hussein di sala 1996an tînîte bîra mirov. Şehram Emîrî ji dayikbûyî sala 1978an li bajarê Kirmanşah a Rojhilata Kurdistanê ye. Zana ji warê fîzîka navokî bûye. Li sala 2001an li saziyên atomiya Îranê kar kiriye. Hezîrana 2009an di dema seredana xwe bo hecê li Siûdiya diyar nema. Hikûmeta Îranê vê demê ragihand. Saziya CIA ya Amerîka bi alîkariya saziya hewalgiriya Siûdiya Şehram Emîrî revandine. Salek paş diyarnemana navbirî di heyama kêmtir ji heyvekê çar girte vîdeoyên li dijî hevdû ji navbirî hatine belavkirin. Roja heftê Hezîrana 2010an di yekemîn girte vîdeoyê de Şehram dibêje li Amerîkaya û di dema çûna xwe bo hecê ji bal hêzên ewlehiya Siûdiya we hatiye revandin û paşanê jî birine Amerîka. Tenê çend demjimêr paş belavbûna girte vîdeoya yekem girte vîdeoya duhem hate belavkirin û tê de axiftinên wî bervajoya axiftinên berê bû û digot bi dilê xwe çûye Amerîka û dixwaze li zanîngehên wî welatî dirêje bi vekolînên zanistî bide. من اینجا آزاد و به همه اطمینان میدهم که در امان هستم. 14 Hezîran di sêhem girte vîdeoyê de dibêje xwe ji destê dezgeha hewalgiriya Amerîka rizgar kiriye. Roja 23 Hezîranê di girte vîdeoya din jî peyamek bo malbata xwe dişîne û dibêje di demeke nêzîk de yê bizivire Îranê. و به امید و لطف خداوند تا چند روز آینده به میهن عزیزم ایران باز خواهم گشت. Roja 13 Tîrmehê ajansên nûçegihanên fermî yên Îranê wisa dane xuya kirin ku Şehram Emîrî li Washingtonê xwe bi nivîsîngeha parastina berjewendiyên Îranê daye nasandin û yê her bi lez vegere Tehranê. Her di vê rojê de Hillary Clinton wezîrê derve yê vê demê Amerîka ragihand. Şehram Emîrî bi dilê xwe çûye Amerîka û bi keyfa xwe dişêtin bizivire Îranê. Du roj paşanê yanî roja 15 Tîrmeha 2010an li balafirxaneya navdewletiya Tehranê ji Şehram Emîrî wek pehlewanek nîştimanî ji bal rayedarên bilind yên Îranê hate pêşwazîkirin. Hikûmeta Îranê heta vê gavê rişt bû ku Şehram Emîrî hatiye revandin lê bi gotina malbata wî paşî dawî hatina rêwresma xêrhatinê hêzên ewlehiyê navbirî bo cihek nediyar birin. Şehram Emîrî roja çarşembiya derbazbûyî hate darvekirin. Ev di demekê de ye ku bi gotina malbata wî dadgehê tenê biryara 10 sal cezaya girtinê li ser da sepandibû. Lê peyvîdarê saziya dadwerî a Îranê li roja yekşembî ji bilî piştrastkirina nûçeya darvekirina navbirî ragihand her ji destpêkê we biryara dadgehê daliqandina navbirî bû ji ber ku Şehram gelek zanyariyên weşartî dabûne Amerîka. Çîroka Şehram ji çend aliyan ve mîna çîroka Husên Kamil li Iraqê ye. Husên Kamil keseke nêzîk û cihê baweriya Saddam Hussein bû. Bi endazeyekê ku bibû zavayê Saddam. Husên Kamil yek ji damezrênerên sîstema atomiya Iraqê bû, berpirsê doseya bi dest înana çekên giran wekû çekên kîmyayî û atomî li Iraqê bû. Paşî wê yekê ku pêgeha kurên Saddam di nav siyasetê de bihêztir bû, Husên Kamil hest bi metirsiyê kir û di havîna 1996an digel malbata xwe reviya û çû Urdunê. Paş çend heyvan ji reviyana navbirî Saddam ragihand lê xweş bûye û dikare bizivire Iraqê. Husên Kamil bawerî bi axiftinên Saddam anî û ziviriya. Di dema wegeriyanê jî ji bal kurên Saddam ve bi kelêjanek zor hate pêşwazîkirin. Saddam jî li ser ve xwe girêdayî bi biryara lêxweşbûnê nîşan dida. Lê paş demekê di pîlangiriyeke destçêkirî de ku Elî Hesen Mecîd serokatiya wê dikir, Husên Kamil hate kuştin. Ew pîlangirî jî wehebû ku Elî Hesen Mecîd ragihand herçende Saddam Hussein mîna serokê Iraqê lê xweş bûye, lê ewan wekû hoza xwe lê nabihorin û Saddam jî li dijî biryara wan nîne. Di niha de pisyar li ser doseya Şehram Emîrî ev ye. Çima? Di demekê ku navbirê li Amerîka bû karbidestên Îranê rişt bûn ku Amerîka zanayê atomiya wan revandiye, lê çend demjimêran paş vegeriyanê hate girtin. û bi tohmeta sîxoriyê hate darvekirin.